Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesin her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum we rehmetullahî we berekat. Ji Qur'ana pîroz, kîtaba Rabbê alemê, qanûn û nîzama ku Allah Teala anayasayê ku ji me re şandiya, dîsa em ê guh lê bikin ka wê Rabbê alemê çi ji me re bêje. Em gihane sûretê Zuxrûf ayeta neha. Sûretê Zuxrûf ayet neha. Bismillahirrahmanirrahim. Berî ku em dest pê bikin ez ê siwalekê ji we bikim. Gelo Avanê kafir ji ber çi kafir in? Çima ji wan re tê gotin kafir? Gelo kafir hebûna Allah Teala qebûl nakin loma nê dibine kafir? Yanî kafir dibêjin Allah tune ye. Hebûna Allah Teala red dikin, înkar dikin. Gelo lomanê ji wan re tê gotin kafir? Na. Kafir hebûna Allah Teala qebûl dikin. Hebûna Allah Teala tenê ne kafî ya. Bi qebûlkirina hebûna Allah ku Allah heye bi wê baweriyê tenê însan nabe bawermend. Însan ji kafirtiyê dernakeve. Divê ku hebûna Allah Teala jî qebûl bike, xaliqiyeta wî jî qebûl bike, îlehtî û rabbîtiya wî jî qebûl bike. Kafir ji ber çi kafir in? Ji bo ku nabê La îlaha îllallah Muhammedur Resûlullah. Îlehtiya Allah qebûl nakin. Xaliqiyeta wî ku wî erd û asîman çêkiriye wê qebûl dikin. Lê ka êdî were ji Allah pê ve tu îlaha qebûl neka ha wê dirê dibê na. Dibê ji xeyrî Allah îlah ne dinê jî em ê çêkin. Îlah manayê ku qanûn û nîzama hakimiyetê û yonetimê ser serê milet çêkê û moj qanûn û nîzamê wî re îtaat û teslîmiyetê bikê. Ha vî heqê îlahtiyê, vî heqê rebbîtiyê ji xeyrî Allah didine hinek însanê dinê. Kafir ne go yanî bê dîn in, ti dînekî qebûl nakin, na. Ne go yanî baweriyê bi Allah hebûna wî nayênin. Baweriyê bi hebûna wî tênin lê ji bo ku hemû pêxemberê wî qebûl nakin. Pêxemberekî tenê jî înkar bike ava naxwe baweriya wî yê bi Allah nîna. Allah Teala dibê filan kes pêxemberê min a, mesela Muhammed pêxemberê min î dawiyê ye, Derdikevin hinek filah û yehûdî dibê na wela filah û yehûdî dibê na wela Muhammed ne pêxember e dibê em ji xwe re pêxember qebûl nakin. Ê eva naxwe baweriya te bi Allah jî nîne. Ey filan kes heger baweriya te bi Allah Teala hebana ew Allah Teala gotiye Muhammed jî pêxemberê min e. Gava tu bê Muhammed ne pêxember e ava te gotina Xwedê te şikand. Ava tu bûyî kafir. Gotibe ez Muhammed qebûl dikim lê ez Îsa pêxember qebûl nakim, dîsa tu bûyî kafir. Lewra Allah Teala dibêje Îsa pêxemberê min e, Mûsa pêxemberê min e. Gava tu yek pêxemberî tenê jî red bikî, înkar bikî tu bûyî kafir. Divê ku em ti ferq û cudatiyê neyêxine navbera ti pêxemberekî û ti kîtabekê de. Neka êdî em li vê ayetê mêzênin cewaba wê wê bidê. Bismillahirrahmanirrahim. Weleîn seeltehum Ya Muhammed wallahî heger tu ji va kafira bipirsê Men xeleqe semawatî wel erz ma kê erd û asîman xuliqandina? Leyekûlunne muheqeq wê bibêjin xeleqehunnel ezîzul elîm wê bê ew Allahê ew Xwedayê ku yê ezîz û elîm. Ezîz yanî di milkê xwe de serdest û elîm bi hemû tiştî dizanê aha wî Allahî ev erd û asîman xuliqandiye. Di ayeteke dinê de jî dibêjê, Tu ji wa bipirsê ma kê erd û asîman xuliqandiye? Leyekûlunne Allah. Mezin navê Allah bi xwe dibêjin. Mesela kafir jî navê Allah dibêjin, dibê Allah erd û asîman xuliqandiya, hebûna Allah qebûl dike, ku wî erd û asîman xuliqandiye wê jî qebûl dike, lê belê dîsa jê re tê gotin kafir. Ji ber ku şirîka ji Allah re çêdike, yan pêxemberekî Allah qebûl nake, kîtabeke Allah Teala qebûl nake, helalekî dike heram yan heramekî dike helal, yan henek û tinazê xwe bi Îslamê dike, bi pêxemberê Îslamê dike, bi şîar û sembolê Îslamê henek û tinazê xwe pê dike, ev tiştê hanê helal e, dibê ma çima helal e, bi serê min nakeve. Heyra min bê filan tişt heram e, bes qebûl nakim, çima heram e? Ê va tu bûyî kafir. Dibê wî Allahê ku Ezîz û Elîm ev erd û asîman xuliqandiye. Ellezî ew Allahê ku ceale lekum el-arza mehden erd ji we re kiriye weke deydikê, weke dergûşê, weke doşekê. We ceale lekum fîha subulen û ji we re di vê erdê de rê, Gelek rê di erdê de ji we re vekirina, le'ellekum tehtedûn deqene hûn di warê ya de hûn bimeşin, hûn herin bigihine gaye û meqsedê xwe, seferê xwe, rêwengiyê xwe hûn tê de derbas bikin. Û wellezî û ew Xwedayê ku nezzele mînessemâi ma'en ji ezmana av şiyandiye, av, ha ev ava ku em dibexwin ew baran şiyandiye, bîqederin bi miqdar, bi qasî hewceyiyê. Bê Allah Teala çi pîvan û miqdar û eyar daye de wilqasî dişênê. Fe'enşerna bîhî em bi wê avê, bi wê baranê em sax dikin, bîhî bi wê baranê beldeten meyten welatekî, bajarekî mirî. Em wî bajarî pê sax dikin. Ha kezalike tuxrecûn. Ha hûn jî hûn ê wilo werne derxistin ji tirbê xwe. Yanî bê çawa erdaz mirî em baranê bi ser de dişênin, em wê erdê îhya dikin, sax dikin, tovê wê, geyayê wê, kulîlkê wê, dar û dartewlê wê, fêkî û teamê wê, bê çawa em wê erdê îhya dikin, ha hûn jî hûn ê wilo ji tirbê xwe hûn ê derkevin bi saxîtiya me we sax bikin. Ha wî Allahê wilo erd û asîman xuliqandina. Wellezî ew Xwedayê ku xeleqel ezwaca hemû sinif sinif, texlît texlît, kulleha hemû, her tişt Allah Teala hemû tişt zewce zewc yanî nêr û mê, nêr û mê çêkiriya. Ana nêr û mê ne di nava heywana tenê de ya. Ne di nava însana tenê de nêr û mê hene. Madenê erdê, geya, dartewil, şînayî, di şînayî û geyê û dara de jî nêr û mê heye, dara nêr heye, dara mê heye. Geyayê nêr heye, geyayê mê heye. Madenê axê, axa nêr heye, axa mê heye. Maden. Yanî di her tiştî de nêr û mê heye. Û we ceale lekum û ji we re çêkiriye mînel fulkî ji gemiya wel en'am û dewar ma terkebûn ê ku hûn ji xwe re lê siwar bibin, devehê ku hûn ji xwe re lê siwar bibin, dewarê ku hûn lê siwar bibin, gemiyê ku hûn lê siwar bibin. Litestewû ala zuhûrihî deqene hûn li ser pişta va heywana va gemiya hûn bisekinin ji xwe re. Summa pişt re tezkurû ni'metallahî ni'mete rabbîkum pişt re ni'metê Rabbê xwe qenciyê Rabbê xwe bêne bîra xwe. Ev qenciya ku Rabbê we li we kiriya, ev heywan, ev gemî ji we re çêkirina û hûn ji xwe re ser pişta wa siwar dibin, hûn disekinin, va ni'metê Rabbê xwe, va qenciyê Rabbê xwe bi bîr bênin, bêne bîra xwe. Kengî? Îza steweyt, îza steweytum aleyhî, wate ku hûn li ser wa sekinîn. Û we teqûlû, û da hûn bibêjin, Subhan, gava hûn li ser wê pişta heywanê û pişta gemiyê, erebe, Welhasil erebe bê, dewar bê, gemî bê, wextê ku hûn lê siwar bûn, halo bêjin, bê Subhanellezî sexxere lena haza wema kunna lehu muqrinîn we inna îlâ rabbîna munqelîbûn. Gava tu li ereba xwe siwar bibî, yan tu li hespa xwe, dewara xwe, deveha xwe, tu li teyarê siwar bûyî, tu li gemiyê siwar bûyî, tu li treynê tu siwar bûyî, tê çi bêjî vê duayê bixwîne, Subhanellezî Paqijî ji wî Allahî re bê. Ew ê got, Sexxere lene haza, ev tişt ji me re musexxer kiriye, ev heywana ha kiriye bin xizmeta me de. Ji me re nerm û hesanî, sehl kiriya, ku xizmetê ji me re dike, rehet em lê siwar dibin. Wa ma kunne lehu muqrinîn, me nikarîbû, me nikarîbû wê ji xwe re zetim bike ku ne Allah Teala ew heywan serê wê ji me re zetim kiribane, me nikarîbû wê ji xwe re îtaetkar bike. Wa inne îlâ rabbîne munqelîbûn û muheqeq em ê ba Rebbê xwe bin lemunqelîbûn, em ê biqulbin yanî em ê vegerin, em ê dîsa vegerine ba Rebbê xwe. Ku em ho li erebê siwar bû. A mo vê diayê bêjê baş e. Vê ayetê bixwîne. Gava tu li ereba xwe siwar bûyî, tu li deveha xwe, hespa xwe, kerê xwe tu lê siwar bûyî. Ha vê bêja. Bê Subhanellezî sexxere lena haza we ma kunne lehu muqrinîn we inna îlâ rabbîna lemunqelîbûn. Subhan ji wî Allahî re bê, ji wî Xwedayî re bê. Yanî pak û paqijî em wî didêrin ji her eyb û kêmayiyê ku kafir jê re çêdikin ku ev heywan ji me re musexxer kiriya, ev erebaha, ev wasîteha kiriye bin xizmeta me de, me nikarîbû wê ji xwe re sertewandî û nizv û îtaetkar bikin û muheqeq em ê bar Rebbê xwe ve vegerin, em ê biqulibin. Wecealû û ev kafir digerênin va kafira çê kir lehu ji Allah Teala re min îbadihî hinek ji ebdê Allah cuz'en kirine weled zar û jê re. Mesela kafir dibêjin çi? Dibê melaîket keçê Xwedê ne. Fillah dibê çi? Dibê Îsa kurê Xwedê ye. Yehûdî dibê çi? Dibê Uzeyr kurê Allah Teala ye. Ebdê wî ne dikine cuzekî jê, dikine qetek ji wî. Tê zarwê miho qetek ji miho ye. Parçek ji miho ye. Ya hûn çawa ebdê wî hûn dikine cuzek, hûn dikine qetek, hûn dikine zaro ji wî re hûn dibê zarwê wî ye. Haşa ya. Lem yelid we lem yuled. Allah Teala zarok ne welidandine çênekirine welem yuled ew jî ji dê û bave nehatiye welidandin. Welem yekun lehu kufuwen ehed û tu hem kufê wî hem berê wî berberê wî nînin. Innel însane muheqeq ew însanê ku vî tiştî dibêjin lekefûrun mubînun ewana kafir ne eşkere ne. Yanî kufra wa eşkere eşkere ye. Fêmo kesê ku bê weled, zaro ji Allah re hene ew kafir e. Di ayeteke dinê de jî Allah Teala dibê, Leqed keferellezîne qalû innellaha salîsû selasetin. Ew ê ku dibê Allah ji siya yek a, yanî sê Allah hene, ewane bûne kafir. Kî neyê ku wilo dibêjin? Filah, xiristiyan. Dibê Îsa ew jî Xuda ye. Meryemê jî dikine Xuda, ji xwe dibê Xuda ye. Û Îsa jî kurê wî ye, ew jî Xuda ye. Û Meryem dibê ew jî Xuda ye. Sê îlaha çêdikin. Em îttexeza mimma yexluqu benat. Ma qey hûn dibê Allah Teala ji va tiştê ku çê kiriya qîz ji xwe re girtina. Ji xwe re qîza girtiya. Tê va kafirê Mekkeyê digo melaîket keçê Xwedê ne. Yaw hemû çi dibêjin yaw? Tişta ku Allah Teala çê kiriye wan melaîketê ku xuliqandiya wê ji xwe re qîza bineqênê. Wa asfakum bil menîn û kur dane wa. Yanî win kura ji xwe re dibin, win qîma xwe bi qîza nayênin û win qîza nisbetî Allah Teala dikin. Ya Allah Teala î pak û paqij e, î dûr e, ne keçê wî hene ne kurê wî hene. Êwe win qîma xwe bi qîza nayênin û win qîza nisbetî Allah dikin. Va muşrikê Mekkeyê, va kafir e niha jî hinek tebîetê wê cehaletê bi hinek mislimanê me yî nezanî ehmeq re jî heye. Gava qîzê wa çêdibin ji wa qîzê xwe fedî dikin, fihêt dikin. Dibê qey qîz ne weled in. Qedr û qîmet nadine qîza. Heta gelekê cahilê ehmeq hene gava her tim qîz û keç û keç ji wa re çêdibin ji jina xwe re dibêje dibê ku vê neqlê jî tu keç bênê zarwa te keç bî dibe ez ê te berdim. Ez ê nizam çi li te bikim. Yaw ma keçbûn û kurbûn ma destê dê de ya. Got bê wela bina vê neqlê zaroka min di ûrê min de ez ê kime keç yan ez ê kime kur. Ma qey ev xwarina di beroşê de ya got li gorî dilê te çê bikê. Jina te xwarineke şor anî ber te, tu karê bê vê neqlê qîma min nayê bila na şor bê. Xweya wê te zêde avêtiyê de, xweya wê zêde ye yan yaxa wê zêde ye yan keliya yan ne keliya ya. Ew destê wê de ye. Yan kelê çêkiribê bê şor çêka. Te çima kelê çêkiriya? Xwarine li mutfaqê di beroşê de di sîtilê de destê wê de ye. Ya ma qey ev zarok bi destê wê çêdibê? Ka zê vê zaroka xwe kime kurik ya keçik. Ya ne destê te de jî û ne destê wê de jî ya. Bê Allah Teala çi xwest, kur xwest wê kur bidê wa, keç xwest wê keça bidê wa, xwest wê her dua bidê wa û nexwest jî yekê jî nadê wa û xilas. Ê hinekê cahil qedr û qîmet nadine keça û digel ku Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiya keç bereketa malê na. Kîjan dê û bavê go du keça xwedî bike mezin bike bi edeb û terbiya îslamê ha mezin bike bêne heddê zewacê lê bi edeb û terbiya îslamê bi heya û feyêtî û şermokî mezin bike ne weke va qîzê ku derdikevine va sikaka va mekteba va tîktoka bê edeb û bê heya heya ser rûyê wan nîne zilamî jî eynî wilo hene bê edeb û bê heya qîzê weke va tîktoka tu mezin bike Ew nabe derî sebebê çûndina te ya cenetê. Bi edeb û terbiya îslamê mezin bika, gotiya ew ê bibe sebebê ku ew dê bav hene cenetê. Eshabîkî got ya Resûlê Xwedê got ma yeke tenê jî got bile yeke tenê jî bê. Em qîzê xwe, zarwê xwe li gorî terbiya îslamê fihêtokî, şermokî em mezin bikin. Qîzê me derdikevin a 20 salî ya derdikeve va î TikToka diçe devera golê dişixulê dişixulin bi zilama ra. Yaw tu dibê qey jin û mêrê hebin. Bi hev re heneka dikin, bi hev re dileyîzin, bi hev re gelifelikê dikin, bi hev re her hereketî. Tu dibê qey jin û mêrê hebin yaw. Ve îza buşşira eheduhum Wextê ku yek ji va kafira tê mizgînî ji wa re tê bîma zarabe lirrehmanî meselen bi wa keçê ku kiribû mesele ji Allahê Rehman re tê got ku melayket keçê Xwedê ne. Gava êdî mizgîniya keçekê ji wa re tê zalla wecho miswedden madê wî reş dibê wewe kezîm û wî qeheriya bêhna wî tenga. Yaw tu qîma xwe bi qîza nayênê ey kafiro. Gava mizgîniya keçekê ji te re tê rûyê te madê te pîs û reş pîs dibê û tî qeherî bêhna ta tenga ji ber mizgîniya ku ji te re hatî ne bi dilê te ya fihêt dikirin. Eyb kirin ku hene nava milet. Niha jî cahil nema hene wilo ne. Misliman in. Keçê wa çê dibin tu keyf û şahiyê nakin. Lê ku kurekî wa çê dibe a êdî wê hene derve serê ban wê çifta û keleş wê sîlaha biteqênin. Va kurekî me çê bû. Ê yaw ev sed keç bûn Xwedê Teala da te ma qey ew keç ne zaro bûn. Te ji bo wa keça te çima keyf û şahî nedikirin. Te ji bo keçê xwe Te keyf û şahî nekir, ê gava kurê te jî çêbû wê keyf û şahiyê neke. Çê êdî mana qey ew ne weled bûn, mana wê çê êdî got kurê te çêbû teq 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 teqa te tu sîlah hat berdê. Qey ew însan e, ew keç ne însan in. Ev jî cehalet a. Gava kur jî çêbû, keç jî çêbû. Sunet e got tu di guhê rastê de azan bidê, di guhê çepê de qamet bike, navekî xweş li wa bidê deyna û ji bo wa zarokê xwe eqîqekê, heywanekê, qurbanekê Heywanekî heqîqeyê navê wê bigurêne û bela bika, kur jî bê keç jî bê. Xilas! Na wela weke ku keç şîrîntir in, berekettir in di malê de, kur na bereket in. Duh kurêyekî hene li dê û bavê xwe namêzênin qencî, dê û bav xêrê ji wan nakin, keçeke wî yê tenê heye, ew keç digel guha bi mêr e jî, digel guha bi mêr e jî ji dê û bavê xwe re a qenc e. Ew dê û bav Heyata xwe li ser wî kurî kirin û kur ji wan re neyê qenca. Ya ku bi kêrî dê û bavê xwe tê dîsa keça. Ewemen yuneşşe'u fil hilyetî Ma ew ê ku di nav xeml û xweşkatî û zînetê de mezin dibe û wewe fil xîsamî xeyru mubîn û di mucadelê de nikarê delîlên bênê malûm e pîrek zeîf e her tim Allah Teala tebîetê wê wilo çêkiriya yanî vayê wilo ji Allah re yanî haşa divê melayket keçê Xwedê na. Ev çi yanî hûn qerareke pîs hûn didin ya. Ve cealul melaiketellezîne hum îbadurrahman înasen. Ew melaiketê ku ebdê Rehman in, ew jî ebdek ji ebdê Allah Tealayê Rehman in, wa dikine keç. Divê melaiket qîz in, melaiket keç in. Îdî Allah Teala dibê eşehîdû xelqehum. Ya ma qey ew li wê dirê bûn. Wextê ku me melaiket çêkirin qey win li wê dê bûn ey kafirin û ku win dê melaiket keç in. Melaiket ne keç in ne kur in. Di nav melaikete de nêr û mê, nêrîtî û mêyîtî tune ye. Melaiket ne nêr in ne mê ne. Yanî zilamtî, pîrektî di nav melaikete de tune ye. Fêmû? Êdî ma qey Allah Teala dê ma qey wine li wir bûn. Ma qey wine li wir bûn wextê ku me wa çêkir. Heta win qerarê bidin win bê wela nêre yan win bêbextiya dikin. Setuktebu şehadetuhum Ev şehdebûna ku didin got bê melaiket keçê Xwedê ne me nivîsandiye ew ê werê ew ew gotina wan wê werê qeydkirin û sum we yuselûn wê sual ji wan werê kirin. Yanî em ê cezayê wan bidine wan. Got hûn vê bêbextiyê dikin hûn bê melaiket keç in. Ev hûn ê cezayê wê bibînin. Me nivîsandiye me qeyd kiriye. Ev gotina wan me qeyd kiriye. Weke niha tu sûcekî dikê li bara dewletê tu bikevê radarê de polîs dibêje divê me qeyd kiriye tu ketiye radarê de tî qeyd kirî. A îdî Allah Teala dibê me qeyd kiriye ev gotina we ev bêbextiya we me qeyd kiriye em ê ji we sual bikin yani em ê cezayê we bidine we. Û weqalû û dîsa ev kafir dibêjin lew şe'er Rehman Dibê heger Allahê Rehman xwestibana ma ebednahum me îbadet ji va melayketa re nedikir. Avan melayk kafira qismek ji va kafira ji melayketa re îbadet dikin. Yahûd bê ku Xwedê xwestane me ji wan re îbadet nekir. Yanî ev îbadetê me jî bi xwestina Xwedê ye. Haşa haşa. Demê ze bêbextî kedî îdî li Xwedê dikin. Êdî Allah Teala dibê ma lehum bî zalike min ilmin ti ilmekî wa bi vî tiştî nîna. Ilmê wa bi vî gotinê tunê ku Allah Teala îrazî bê ji vê kirina wa. În hum îlla yexrusun awana derewa dikin, virra dikin. Riza Allah Teala nîne ku hûn ji xeyrî Allah ji hinekê dî re hûn îbadet bikin. Em ateynahum kitaben min qablihi qey beriya vê Quranê me kîtabek ji wan re şiyandibû û fehum bihi mutemessikûn ew xwe bi wê kîtabê digirin. Na yanî beriya vê Quranê me kîtabek şiyandiya û êdî xwe bi wê kîtabê digirin. Di wê kîtabê de me gotiye me îbadet ji melaîketa re bikin. Na me tiştekî wilo negotiye. Û çi bêbextiya li me dikin? Mesele ev a. Bel qalû dibêjin na yek ji va jî nîna. Bel qalû dibêjin inna wecedna abaana ala ummetin. Dibê me bavê xwe li ser vî dînî, li ser vê baweriyê me bav û kalê xwe me li ser vê dînî me dîtiya. We inna ala asarî muhtedûn em jî li ser şopa wan em ê bimeşin. Demê zina. Ha kafir her tim ev in. Heyra çima hûn li ser vî dînê he? Çima hûn vî dînî qebûl dikin viyê xeyrî îslamê? Çima hûn ji xeyrî Allah Teala re hûn ji hineke dî re îbadet dikin? Ya dibê ma bav û kalê xwe wilo dîtiya. Em jî li ser riya bav û kalê xwe. Her tim kafir vê gotinê dibêjin. Kafirê niha jî eynî derketine wilo dibêjin. Hinekê cahilê ehmeqê nezan derdikevin ya Dibê kam ê zene bav û kalê te fileh in, tu jî bibe fileh. Bav û kalê te êzîdî ne, bibe êzîdî. Yaw ma tê li pey dînê bav û kala çi? Bê bav û kalê te ji rê derketibin, ma dîsa tê li pey riya bav û kalê xwe çi? Bav û kalê te ji riya Allah Teala derketina, ji riya Îslamê derketina, ji riya pêxemberan derketina. Pêxemberê dawiyê qebûl nake. Lê çawa li pey riya bav û kalê xwe çê? Her tim deyna wan va. Heyra çima hûn vî dînî qebûl dikin? Ya divê me bav û kalê xwe li ser vê dîtî. Ehmeqê niha jî eynî ew hûn derdikevin. Divê wala eslê Kurda Êzîdî bû, Mecûsî bû. Ka em ê bibine Êzîdî, em ê bine Mecûsî. Êdî ne kafirê niha tenê wilo dibêjin. Ve kezalîke ma erselna min qeblîke fî qeryetin min nezîrin Beriya te çi gundekî welatekî ku me pêxember ji wan re şiyandibin îlla qala mutrefûha ewan girregirrê wa zengînê wa pêşîvanê wa digotin. Ji wa pêxembera re digot Inna wecedna abaana ala ummetin. Digot me bav û kalê xwe li ser vî dînî dîtiya em ê li ser dînê bav û kalê xwe bin. Ve inna ala asarî muqtedûn û em ê li ser riya wana em ê bimeşin. Mezina Allah Teala dibê beriya te ya Muhammed çi pêxemberê ku me ji qewmekî re, ji gundekî re, ji welatekî re me şiyandibê îlla zengînê wî welatî, giregir û yonetici û serokê wî welatî, zengînê wan ê ku di serek de ne, halo ji pêxemberan re digotin, ji pêxember ya digot me bav û kalê xwe li ser vî dînî dîtiya em ê li ser dînê bav û kalê xwe bin. Îdî Allah Teala qala got, Melay ew pêxember îdî ji wan re digotin, Ewelew ci'tukum bi ehda mimma wecedtum aleyh abaakum. Ya ma qey ma got ez ji wî rêya bav û kalê we, ji dînê bav û kalê we yeke rastir, dînekî rastir, rêke rastir jî ez bênim, ma hûn ê qey dîsa hûn ê li pey dînê bav û kalê xwe çin. Heyra ev dînê ku min ji cem Allah Teala anî dînê Îslamê ji wêya bav û kalê we rastir a, riya bav û kalê we rêya xelet a. Yanî ma qey got ez ji ya bav û kalê we rastir jî ez rêkê bênim ma qey hûn ê dîsa li pey riya bav û kala çin yaw. Ev ji vê re tê gotin teqlîda korana. Tê dibê korî korî. Korî korî teqlîd. Kor û kor. Teqlîda korana. Yanî bav û kalê we wilo ne hûn jî korî korî hûn li pey wa diçin. Ya hûn çi ehmeq nî ya. Bav û kalê te ji rê jî derketibe tê pey riya tê bidê pey riya bav û kala. Eynî weke mêşin a. Te dît pezê spî, peza spî mêşin. Wate ku pezeke tenê xwe di latekê de, devereke bilind de, di çiyakî de kerîk peza ê koçer vî îşî zanin. 10,000 3000 pezê kerîkek pez 10,000 3000 peza ku pezeke tenê bi xeletî xwe di latekê de, di çiyakî de, di devereke bilind de xwe bavêjê ew hezar kerî Ew pez hemû li pey wê xwe tavêjê. Yaw peza ewil çû xwe avêt, bê hemdî wî bê, çilo bê, pez xwe avêt. Ew qa pezê dî jî li pey wê xwe tavêjin. Xwe tavêjin, xwe di wê latê de, di wî çiyayî de tavêjin. Yaw heva bi teqlîda koranê ye yaw. Pezek li derekê re herê ew qasê dî dine pey şopa wê. Yaw bav û kalê we ji riya Allah Teala derketiye. Bav û kalê we ji riya Allah Teala derketiye hûn hemû li pey wa diçin. Heyra werin dînê Allah Teala, heva Quran, heva riya Pêxember Muhammed aleyhissalatu vesselam. Qalû dîsa van zengîn û girre girrê wî welatî gotin ji pêxemberê xwe re, Got înna bîma ursîltum bîhî kafîrûn. Got muheqeq em kafirê bi wî tişta ku hûn pê hatine şiyandin. Yanî ew dînê ku we ji cem Allah Teala we aniya em wê qebûl nakin, em ê li ser dînê bav û kalê xwe bin. Em kafir in. Înna bîma ursîltum bîhî kafîrûn. Em bi wê mesaja ku hûn pê hatine şiyandin hûn hatine ji me re, em kafirê pê ne, yanî em qebûl nakin. Em qebûl nakin. Mana kafir yanî em qebûl nakin. Mesela kafirê niha jî eynî û ev nexweşî warê jî heye. Heyra dibê bav û kalê me, urf û adetê me. Heyra em misliman in, vî tiştî neke heram e. Dibê ne urf û adetê gundê me ev e. Me dîtiye û nedîtiye li gundê me bav û kalê me wilo kiriye. Subhanallah. Ê yaw bav û kalê te tiştekî heram kirine adet li vî gundî li vî welatî. Na adetê me wilo ye. Em adetê xwe xira nakin. Ê te adetê xwe te ji xwe re kire dîn. Te adetê xwe ê bav û kala te ser dînê Allah Teala re girt. Yaw ev adetê bav û kalê te zidî qanûna Allah Teala ye. Tu çima vî adetî tu ser qanûnê re digirê? Adetê ku zidî qanûna Allah Teala bê bike bin piyê xwe de bavêje çopê. Rabû piştî ku va serok û girregirrê milet ê wî gundî wî bajarî ji pêxemberê xwe re gotin, Em ê li ser dînê bav û kalê xwe bin, em ê li pey şopa wa bin. Û tişta ku hûn pê hatine em qebûl nakin, em kafirê pê ne, em red dikin, em înkar dikin. Êdî Allah Teala dibê, Fenteqemna minhum. Me heyfa xwe ji wa girt, me întîqama xwe me ji wa stand, yanî me wa ceza kir. Fanzur keyfe kane aqibetul mukezzibîn, Ya Muhammed ka mêzêna bê aqûbeta va kesê mukezzîb ê ku dînê me li virê qulibandin, pêxemberê me li virê qulibandin, bê aqûbeta wa dawiya wa bû çi? De ji xwe re lê mêzêna. Bê me çi anî serê wa? Mana wê çi ya? Ey kafirê niha, ha niha, hayê vê sala 2022 a. Got ev roja yekê, roja yekê ye ji vê sala 2022 a. Ey kafirê vê rojê jî! Nebê em ê li ser dînê bav û kalê xwe bin. Nebêjin em vî dînê Allah Teala ê da got ji Muhammed pêxember re şiyandiye dînê Îslamê em ê red bikin, em ê înkar bikin. Nebêjin em ê vê Quranê red bikin, înkar bikin. Wextê ku hûn bikin Allah Teala wê aqûbeta we jî pîs wê we bibe hilakê. Bê çawa kafirê beriya we birine hilakê, yê we jî wilo bire hilakê. De êdî heger 60 salî dî, de heger 70 salî dî, de heger 10 salî dî, de heger 100 salî dî. Yanî taliya talî wê we pîs bibe hilakê. Êdî esil win in. Ev dewletê niha yê kafira, dewletê Rojhilata Navîn got bûne xulamê kafira. Ez ji te re bêjim bûne binê NATO, Birleşmiş Milletler, Avrupa û qanûnê wa, layîqliqa wa, demokrasiya wa, komunîzma wa, sosyalîzmiya wa, İstanbul Sözleşmesiya wa, îçkiyê wa, dansozê wa, mankênê wa, dîskotê, bar, pavyon, pîlaj, kerxane, meyxane, îçkîxane anîne nav xwe de. Çîplaqbûn û rotbûn û deyûzî û bênamûsî anîne nav xwe de, ev ji we re namênê. Wê Allah Teala pês belayê bi ser we de bişênê, lê ka êdî bêhna Xwedê ferah. Yan hûn ê vegerin, eya wê Xwedê Teala we jî bê hilakê. Allah Teala dibê fenteqemna minhum, me întîqam ji wa girt. Yanî me heyfa xwe li wa stand. Yanî me wa ceza kir. Lê ya Muhammed ka mêzê li bê aqûbeta wa bû çi? Ve iz qale Îbrahîmu li ebîhî û ya Muhammed bi bîr bêne wexta ku Îbrahîm ji bavê xwe re û we qewmihî û ji qewmê xwe re gotibû. Çi got? Îbrahîm ji bavê xwe re û ji qewmê xwe re, ji gelê xwe re, ji miletê xwe re, ji gundiyê xwe re, ji eşîra xwe re, ji qebîla xwe re, ji welatiyê xwe re çi got? Vê jî bi bîr bêne. Îbrahîm gotibû, Innenî beraun mimma ta'budûna, Ez î bêrî ma, ez î dûr im ji wan serok û mezinê ku hûn ji wan re îbadet û taat û teslîmiyetê dikin. Yanî ez dînê we qebûl nakim. Bavê Îbrahîm pêxember jî û qewmê wî, gelê wî, eşîra wî, qebîla wî ne îbadet ne ji Allah re dikirin. Ji xeyrî Allah îbadet ji wî Nemrûdê xwe, serok û mezinê dewleta xwe re qanûn û nîzamê wî re îbadet dikirin. Got ez bêrî me, ez dûr im, ez jî bêrî me ji we û ji wayê ku hûn îbadet jê re dikin. Di sûretê Mumtehîne ayeta çara de jî Îbrahîm pêxember dibêje, Em ka sûretê Mumtehîne em wê bê em wê bênin gelî temaşevana sûretê Mumtehîne. Her tim dibê axlebê ava kurmancê me Ya dibê ma Îbrahîm pêxember kurmanc bû an ne kurmanc bû? Heyra dev ji kurmancîtî û nekurmancîtiya wî berda. Ka Îbrahîm tamam bila kurmanc bê. Dibê ku kurmanc jî bê dibê ku ne kurmanc jî bê em nizanin yanî dibê ku kurmanc jî bê. Ka hele mêzine bê ma Îbrahîm çi gotiya? Dev jê berde ya muhîm ew a Îbrahîm ji xwe re bike ornek. Ka Îbrahîm çi gotiya? Li vê dirê got çi? Ji bavê xwe re jî ji qewmê xwe re. Got ez î bêrî ma. Ji wa tiştê ku hûn ji xeyrî Allah jê re îbadet û taat dikin. Sûretê Mumtehîne jî ayeta çar a. Allah Teala dibê Qed kanet lekum uswetun hesenetun Muheqeq ji we re nimûneyeke xweşik û spehî heye. Fî Îbrahîm wellezîne me'ehu Di Îbrahîm û yê ku pê re îman anîbûn nimûneke xweşik ji we re di wa de heye. Gelo Îbrahîm û hevalê xwe ê pê re çi gotibûn? Iz qalû lî qewmihim, Evana ji qewmê xwe re, ji gelê xwe re, ji eşîra xwe re, ji qebîla xwe re, ji bavê xwe re, ji aqrebayê xwe re gotin, Inna bura'a'u minkum, Em e ji we bêrî ne, em e ji we bêrî ne, em e dûr in. Ji we jî, Wa mimma ta'budûne min dûnillahî, wanê ku ji xeyrî Allah hûn ji wan re taat û îbadet dikin em ê ji we dûr in, em ê ji we bêrî ne. Kefarna bîkum, em kafirê bi we ne. Mesela Îbrahîm û hevalê pê re ji qewmê xwe re got em kafirê bi we ne. Em kafirê bi we ne, yanî em we red dikin, em we înkar dikin, em we qebûl nakin. Bê çawa win Allah ji xwe re îlah qebûl nakin? Bê çawa win Allah red dikin, înkar dikin? Win kafirê bi Allah Teala ne, em jî kafirê bi we ne. Yanî em jî we red dikin, em we înkar dikin. Kefarna bikum. Em kafirê bi we ne. Ve beda beynena ve beynekum el-adawetu vel-bagzau ebeden. Û di nav me û we de neyartî û kîn û buxd zahir bûye ebedî. Heta tu'mînû billahî wehdeh. Heta hûn îmanê bi Allah tenê newênin. Heta ku hûn Allah bi tenê nekine îlahê xwe. Hûn ji xêrî Allah hûn hinek îlah û serok û mezin ne din. Hûn ji xwe re. Bikine îlah, em û win neyarê hev in. Em û win ne ti tiştiyê hev, em ji we bêrî. De kerem kin em Îbrahîm halo bikine ornek ji xwe re. De haydê. Ey alim, warisê pêxembera, hûn vê Quranê dixwînin, hûn vê ayetê dixwînin. Ey şêx û mala, alim warisê pêxember got bê em warisê pêxember in. Waristî ay halo çêbê. Pêxember ji qewmê xwe re, ji yê wek Ebû Cehil, Re ev ayet got, Got ez ji we bêrî me, kerem kin, divê got em jî ji sîstemê xeyrî îslamê re qanûn û nîzamê ku însan çêdikin, însan ne weke me qanûn û nîzama çêdikin, serok û mezinê dewleta ji xwe re dikine îlah û reb, divê got em ji wan re bêjin em ê ji we bêrî ne, em va qanûn û nîzamê we layîqliq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmiya we qebûl nakin. Di navbera me we de kîn û buxd û neyartî zahir bûye. Heta ku hûn îmanê bi Allah tenê newênin û nebêjin La îlahe îllallah, em û hûn ne ti tiştî hev, em û hûn neyarê hev. Xilas. Ez bêrî mam. Wayê ku hûn ji xeyrî Allah jê re îbadet dikin. Ê naxwaz îmanê bi kê tênim îllellezî feterenî. Ew Allahê ku ez ji tunebûnî xuliqandime. Fe innehu seyehdînî. Ew ê hîdayeta min bike. Îlahê we nikarin rêya rast bidine ber me. Ê ku ez çêkirime bê kî ya, ew ê min hîdayet bike. Ew ê qanûn û nîzama dênê ber min. Te dît weka kîjan hostayê ku mekînekê îcad bike, ew hosta bi wê mekîna xwe çêtir zanê. Ew ê qilanme qilawuziyekê ji bo wê mekînê, ji bo wê cîhazê wê hazir bike, lewra ew ji wê mekînê çêtir fêm dike. Divê ku tu wê mekînê li gorî wê qilanme qilawuziya ku wî hostayî hazir kê dibê ku tu wê bişuxilînî. Tu weke wê bikî. Ê dê diyê ku em xuliqandine kî ya? Allah Teala ya. Naxwe ew ê qilawuzekê, rehberekê, qanûnekê, rêkê şanî me bikê. Ew ê me hîdayet bikê. Însanekî weke me nikarê me hîdayet bikê. Kê em xuliqandibin, divê ku em qilawuza wî qebûl bikin. Însanekî weke min ji min re qilawuza çê bikê, ew qilawuza wî berê min nadê riya rast. Wê min ji rê derxê. Yaw Allah Teala qanûn şiyandiye, qilawuz, rehber, rêzan şiyandiye. Çima hûn vê qilawuza ku Rabbê te ê tu çêkiriye, çima hûn vê qilawuzê qebûl nakin? Çima hûn qilawuzê partî û dewleta layîqliq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzmî ya hûn wê qebûl dikin? Ê? Wecealeha, Îbrahîm ev gotina xwe a tewhîdê ku gotibû ez ê herim ba Rabbê xwe, Rabbê min ê rê şanî bike. Ev gotina xwe kire kelîmeten baqiyeten fî eqîbihî. Di nav zuriyeta xwe de ev gotin hişt, baqî hişt. Leallehum yercîûn, di hêviya heye ku vegerin ser vî dînê xwe yî batil, vegerine ser dînê heq. Naxwe Allah ew ê me hîdayet bike. Qanûna ku Rabbê me ji me re şiyandiye ew rêya rast şiyanê me dike. Qanûnê însanekî weke me bi kêrî hîdayetê û. Çê nabin. Tu dimêzênê va dewletê dinyayê hero qanûnekê derdixin, hero qanûnekê çêdikin. Dimêzên ew qanûn kêr nayê yeke dî derdixin. Wê betal dikin yeke dî çêdikin, wê betal dikin yeke dî çêdikin. Heyra her hosta ê ku mekîne îcad kiriye ew ji mekîna xwe fêm dike. Bila ew qilawuzê rehberê çêke. Tu çima qilawuzekê rehberekê ji wê mekînê re çêdikî? Hevalekî gotiye ma tu girêdayî bi cemaetekê ve an no? Na, ez bi ti cemaet û partî û orgut û dewleta ve zî ney girêdayî me. Ez bi Quran û sunnetê ve, Quran û sunnet, bi Quranê ve û bi Muhammed aleyhîsselatu weselam ve, sunneta ku Pêxember aleyhîsselatu weselam ev Quran ji me re şîrove kiriye, ez jî bi Quran û sunnetê ve girêdayî me. Ez ne li ser ti cemaeta ser hesabê wa diştexlim. Ez li ser ti orgut û partiya hesabê wa naştexlim. Ez li ser ti dewlet û hesabê ti dewleta naştexlim. Wextê ku ez girêdayî bi cemaetekê ve bim, divê ku naxwe ayetê Quranê ez sansor bikim, meqes bikim. Tiştê li hesabê wê cemaetê ez bêjim. Gava ez malayê partiyekê bim, divê ku naxwe li ser hesabê wê partiyê biştexlim. Hinek ayetê ku nayêne hesabê wê partiyê divê ku ez sansor, meqes bikim, bavêjim. Gava ez malayê dewletekê bim divê ku ez li ser hesabê wê dewletê biştexlim. Çê nabê. Kîtaba Allah Teala divê ku em weke ku Allah Teala gotî em bêjin. Em li ser hesabê Allah Teala xeber bidin. Allah Teala çi gotiya me bêjin. Pêxemberê Allah Teala Muhammed aleyhissalatu vesselam çi gotiya me wê bêjin. Malayê A partiyê, ê B partiyê, ê filan partiyê, bêvan partiyê her yekî li gorî xwe tişna ji vê Quranê dineqênê û tişna tavêjê. Tiştê ku li hesabê wa bê digirin, tiştê ku ne li hesabê wa bê tavêjin. Yê B partiyê jî wilo dikin, yê wê dewletê jî wilo dikin, yê wê dewletê jî wilo dikin. Her kes tişta ku hate hesabê wî wê girê, tişta ku nehate hesabê wî wê wilo kir. Çê nabê. Allah Teala dibê qey hûn hinek kîtab qebûl dikin hinekê jê hûn înkar dikin. Cezayê wî ceheneme ye. Înkarkirina yek herfeke tenê di Quranê de weke înkarkirina hemû ayeta ye. Yanî tu Quranê bi timamî tu qebûl bikê, hedîsên Pêxember aleyhissalatu vesselam bi timamî qebûl bika lê herfeke tenê herf, cîm, ha cîmekê, elîf, bê, herfeke tenê ji vir derxe bavêje bê ez vê herfê qebûl nakim dîsa tu bûyî kafir. Awa ku te qebûl kirî Quran bi hemû herfê xwe ve Quran e. Ku herfeke tenê jê derketî de nabe Quran. Ha niha ev Qurana destê min de, ev kîtaba Allah Teala ye. Ez ê niha herfekê çizgî sere bim qelemê wê dê xeritênim jê bavêjim. Herfeke tenê jê derxe bavêjam. Îdî nebû Quran, ev ne Quran e. Herfeke tenê jê kêm bê, îdî ev ne Quran e Allah Teala ye. Herfeke tenê jî vîrgulek, nuqtekek dibê ku jê ne kêm bê. Dibê wela ev nuqte nayê hesabê min, tu bûyî kafir. Cihê kafira jî cehennemê ye. Bel metta'tu haulâi Allah Teala dibê vanê muşrikê kafir jî min xweşiya dinyayê min da wan we abaehum û bavê wa jî min zû bi zû ceza bi ser wa de neşiyan heta caehumul hequ ev kafirê niha jî ya Muhammed avê di zemanê te de û yê bav û kalê wa jî min zû bi zû ezab ser wa de neşiyan lê heta caehumul hequ heta ku êdî Quran ji wa re hat we Resûlun Mubîn û Resûlekî eşkera yanî Muhammed aleyhîsselatu weselam hat ê welema caehumul hequ çi zemanê ku heqî yanî Quran û Muhammed ji wa re hat qalû gotin haza sihrun got wela ev sihr e got ev Quran got sihr e we inna bîhî kafîrun got em pê kafir in yanî em qebûl nakin em red dikin em înkar dikin. Wilo gotin. Kafirê niha jî meze Allah Teala bi sed sala, 200 sala meze hê wan nebiriye hilakê. Weke qewmê Ad, qewmê Lut, qewmê Semûd wan nebiriye hilakê. Bêhna Xwedê ferah got wa birê hilakê wa pîs bê hilakê. Û wa qalû dîsa va kafira got. Lewla nuzzile hazel Qur'anu ala racul minel qeryeteyni azîm. Ma çima ev Qur'ana ha nehate ser yekî ji ehlê va gunda ê mezin? Gundê Mekkeyê, bajarê Mekkeyê û bajarê Taîfê. Li Mekkeyê zilamekî mezin, giregir û pêşîvanekî wan muşrika hebû navê wî Welîdê kurê Muxîre bû. Û li Taîfê, li bajarê Taîfê jî serokî wa, giregirekî wa, lîderekî wa hebû, navê wî Urweyê kurê Mesûd bû. Ya digot ma Quran çima ji yekî ji va zilama re nehat? Va her du gunda ji yekî ji va zilama ê mezin. Bila Quran ji vî re hatibana. Ma kes nebû got bibe pêxember, kes nebû got Quran jê re were, ma hat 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 ji vî yetîmê Qureyşiya re, ji vî Muhemedê yetîm re Quran hat. Heke rast a, bila Allah Teala pêxembertî ji va serokê va her du bajara re yekî ji wa, yan bila ji serokê Mekkeyê re, ji Welîdê kurê Muxîre re şiyandibana, yan bila ji serokê Taîfê re, Urwe re, Urwê kurê Mesûd re bila şiyandibana. Ew qerarê didin yaw yaw çi ehmeq in ev kafir yaw. Ew qerarê didin dibê bila pêxembertî ji vî re hatmene yan ji wî re hatmene. Yaw ma winê qerarê bidin, winê rehma Allah Teala li xelkê teqsîm bikin. Qenciya wî, nîmeta wî pêxembertiyê ma winê teqsîm bikin. Ma destê we de ya yan destê Allah Teala de ya. Yaw çi ehmeq in yaw. Weqalû va kafirê got, Lewla nuzzîle hazel Qur'anu, çima ev Qur'an nehatiye nazilkirin ala reculin ser yekî ji ser zilamekî minel qeryetênî ji va herdu gunda, azîmin zilamekî mezinê yekî ji va gunda, çima bi ser wa de nehatiye, hat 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 bi ser vî yetîmê Qureyşiya bi ser Muhammed de hat. Aleyhi salatu vesselam. Êdî Allah Teala cewaba va da. Got, Ehum yeqsimûne rahmeta rabbîka. Qey ew wê rehma Rabbê te teqsîm bikin. Yaw rehma Xwedê yanî ev nîmet, ev pêxembertî qey destê we de ya. Qey çiftlika bavê we ya hûn kê destûra kê hûn bidine kê nedine kê. Nehnu qasamna beynehum meîşetehum Me teqsîm kiriya, payê kiriya heyat û jiyana wa fil heyatid dunya di heyata dunyayê de. Me hinek zengîn kirina, hinek feqîr kirina. Yanî em in, em ê pêxembertiyê ji kê re bişînin em çêtir zanin. Em çêtir zanin bê em ê pêxembertiyê ji kê re bişînin. Wa rafa'na ba'zhum fewqa ba'zin derecat me dereceyê hineka ser hineka re girtina. Ji bo çi? Liyettexize ba'zhum ba'zan suxriyen hinek hineka ji xwe re bişixulînin. Ya wan e got di dinyayê de hemû kes weke hev zengîn bana. Êdî kê wê îş kiribana? Ka bêje. Hemû kes zengîn bê. Êdî kî wê bê tamîrciyê ereba? Hemû zengîn in. Erebê hemû heye. Kî wê êdî erebe xirab û kî wê tekelê wê tamîr kê? Kî wê wê erebê tamîr bike? Qanalizasyona tuwaleta mala te xitimî. Kî yê werî êdî wê tuwaleta mala te wê çêkê? Ê? Ê ne divê ku hinek îş bikin. Allah Teala êdî çerxa dinyayê, heyat û jiyana dinyayê wilo digerêne. Hineka zengîn dike, hineka feqîr dike. Ê feqîr heta hetayê ne feqîr a, ê zengîn jî heta hetayê ne zengîn a. Allah Teala heyat û jiyana dinyayê bi ilmê xwe ew çêtir zanê wê çilo teserruf bike. Wilo digerê hemû zengîn bin. Kî yê vê çopa nava bajêr paqij bike? Ê? Ê divê ku hinek hebin vê xizmetê bikin. Ne wilo? Wa rehmetu rabbike xeyru mimma yecmeûn. Û rehma Rabbê te çêtir e ji wî tiştê ku ji xwe re kom dikin li dinyayê. Gelê temaşevan em ê li vê dirê weşana xwe zindî bi dawî bikin. Dersa xwe em ê li vê dirê bidine sekinandin. Mana we tev de ava. Xwedê xêra we qebûl ke. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev a, hemd û pesin her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.